Sea Life li okyanusekê bifikirin ku ew nîvê bajarê Stenbolê bicî bûbe. Tê de semasî hebin, karetta, vatoz û hezar cûra masî hebin. Em qala Sea Life dikin. Herçi ew ne okyanus be jî, ew akvaryumek e. Akvaryuma herî mezin ya Tirkiyeyê ew. Ev parka taybet, ser 8000 metre çargoşeyî hatiye ava kirin. Ew dike ku serderên wê tecrübeyeke bêhempa bijîn û bi awayekî aram û kêfxweş ji vir veqetin. Ev ciyê taybet wisa dike ku hûn bêjin qê, hûn dibîne okyanusekê de ne. Dema hûn li kûsiyekê avî temaşe dikin, bi carekê semasiyek berçavê we de derbas dibe û diçe. Du reva tozek tê û hêdî mîna ku difire derbas dibe diçe. Her roj hem ji nava welêt û hem jî ji derveyê Tirkiye gelek serdêrtên û serdana vê parka taybet dikin. Silav, ez ji bajarê Sêwasê hatim bêderêm. Min li wir beşa tenduristiyê qedandiyan. Em hatin ku ji xwe re bigerin. Gelek caran ji me re qala vî cî hatibû kirin ku cûr bi cûr masî lê hene. Gotin ku kûsiyekî kareta jî heye. Me ew dît. Bi sedan masiye bûn. Pir xweş bû. Mixabin Sêwasê derfetên wîsanînin. Demayek li Stenbolê dibînin gelekî kêfametê. Ji bo min hesteke cuda bû. Hesteke xweş e. Ji me re gotibûn ku kareteyeke çilek lê heye. Bi taybetî min dixwest ku ez wê bibînim. Kuziyeke zehf mezin û bedew bû. Semasiyeke mezin jî hebû. Herî zêde kêfa min ji wan rehat. Ev dinyayeke fantastîk e. Di navê de tünelek bi qasî 8 metreyî heye ku dikewin xwe mîna dibinê okyanusekê de hest bikin. Ew qas ku hûn carekê rûbrûyî vatozekê tên. Piştre semasiyek dikare were û di ser serê we de derbas bibe. Masiyên rengorengo bi delalî û balkêşiya xwe we dixin bin bandora xwe. Car caran noqer jî xwe berdidin binê avê û pişovên xwe dikin temaşevan mest bibin. Hûn dikarin di nêzîkî 45 xulekan del tevahiya parkê bigerin. Kesekî ku carekê hatibe û serdana vir kiribe, dixwaze carekê din jî were û vî ciyê taybet bibîne. Xelîl cî yek ji wan kesan e ku ji Tunîsê hatiye û li Stenbolê dixwîne. Silav, navê min Xelîl e. Ez ji Tunîsê hatime. Li vir ez xwendewan im. Ji xwe bû 2 heftê ku ez hatime Stenbolê. Ev cara duyem e ku ez serdana Sea Life dikim. Bi rastî gelekî li xweşa min çû ev der. Ez ji derya û xwezayê pir hez dikim. Li vir ev tev bi awayekî zindî li hember min in. Ji bo min ev gereke bêhempa bû. Weke min got, ev bû 2 car ku ez têm vir. Hêjayê dîtinê ye. Herî zêde semasî bala min kişandin. Bi rastî jî gelekî mezin in. Ew her roj dernakevin pêş me. Dibe ku meriv di jiyana xwe de bi tenê carekê rastî wan vere. Lewma ev serdan zor li xweşa min çû. Ev der dinyayeke taybet e. Dinya binê avê ye ew. Ji ber ku ciyekî aram e, gelek kes tên û bi qasî demekê kin be jî xweşgeramola dinya derve dûr dixin. Heke hûn jî bixwazin xwe tevlî cîhaneke wisa aram û rengîn bikin, Sea Life li Stenbolê ye û ew gelekî nêzî wê ye. Hêja Bado, Rûdaw, Stenbol.